Li bajarê Pirsûsê Îbrahîm Kevok. Ez kê were mesela çeqer û şêr û pisikê bê me. Got şêr û pisik xal û xwazê win e, pisik xalê şêr bî. Pisik xalê şêr e, xalê xwe carne nedî. Şêr carne pisik heyatê xwe de nedî. Pir zeman arê ve derbas diwê rokê şêr siya dar xwe pal didê denêrê pisik wê de tê. Pisik wê de tê divê xalo tu çira wa pîsek bî tem. Divê xarzê vê gundî hanê çeqelekî li min xiste ez wa pîsek bûme. Divê xalo tu were vir rûne ez hem heyfa xalo rakim. Divê temam xarzê. Pisik siya darê pal didê şêr darê cemevê çêqel divê çeqel derkeve te li xalê mînî pisik xistî. Divê erê min li xalê te pisek xist. Wî pîsikî kê te hatî heyfa wî pîsî rakî. Divê erê heyfa wî pîsî rakin. Divê de em hene çiyê li hev dixin. Derdikevine çiyê derdikevine çiyê çeqel kê vir de çeqeleyek xwe bikê divê ku ez her me mal diakê hûn im heya ez wê diayê nexwînim ez nikim te re hev dixim. Divê o zeman te em te here were ez li vir hêviya te me. Çeqel divê ne ez güvenmişe te nabim. Şêr divê çi tu güvenmişe min nabî. Ez çeqel ez şêrekim tu çeqelî. Yani ez kêş te bitirsim ram birivim. Divê na ez te vê darê de girêdim. Herim werim te vekim em li hev dixin. Divê temam. Ra divê şêr ku darê de girê didê ê temam kê çeqeliyeka bikê. Ra divê wir bastonekî ra dikê li şêr dixê. Li şêr dixê şêr bor de ban dikê diarê divê haho haho min berde min bîna xwarê minî pisik berde dîsa min re şikur.